A. Jiyan. Belkî jî mirov nikare jiyanê tarîf bike. Ya rastî mirov bi awakî îzafî dikare his bike, hinekî fêm bike. Eger pêşketina beredînê rast be jî şîroveya beredînê ya darwînîst ji diyarkirina ravekirina heqîqetê ya pêşketina cureyan û jiyanê dûr e. 3 milyar sal berê li nava okyanusê ji şaneyeke hên nebûye zindî heta mirovê roja me ya îro jiyana insên bi awayekî zincîrwarî were şopandin jî pir kêm dikare di manedana jiyanê de bikêrbe. Zanist niha di pêkhatina jêr perçikên atomê de li serên jiyanê digere. Werxuya ye ku bi vê rêbazê ravekirineke bi sînora jiyanê wê bêkirin û jê wê de tir neçe. Ji sedî se têkiliya jiyanê bi van vegotinan re heye. Lê ev pirzgirêkê tam çareser nakin. Mirov jiyanê bi mirinê re bide ber hevdû jî ji bo maneya wê têrê nake. Ango mirov bibêje jiyan beriya mirinê ye, ev jî nabe şêwazekî tatmînkar ê ravekirinê. Ya ji vê rastir ew e, jiyan bi tenê bi mirinê mümkün dibe. Ez dizanim jiyaneke bê mirin wê nebe. Lê em ji zanîna maneya mirinê jî gelekî dûrin. Mirin jî herî kêm bi qasî jiyanê nayê tarîf kirin. Belkî jî ev encameke îzafî ya jiyana me ye, belkî jî îmkaneke jiyanê şêwazekî pêkhatinê ye. Tirsan ji mirinê weke ez ê piştre bi berfirehî tarîf bikim têkiliyeke civakî ye. Mirin belkî jî mîna tiştekî ye ku bi tevahî ji vê tirsê pêk tê. Ez dualîteya îdealîzm materyalîzmê hevgirtî û raveker nabînim. Ev dualîteya xwedî karaktera şaristanî diwarê ravekirina jiyanê de ti qîmeta xwe nîne. Ji bo şîroveya ez dixwazim pêş bixim, dibêjim têkiliya vê dualîteyê bi heqîqetê re bisînor e. Bi heman awayî têgînên bi can û bêcan jî diwarê jiyanê de ji ravekirinê dûrin. Heqîqet yek. Ji bilî mirovê hewl dide li xwe serwext bibe, her bi can û bêcan bi tenê dikarin kêliyê xwe bijîn. Berxika gur pê girtiye û galaksiya kuna reş ew daqurtan diye belkî jî heman çarenûsa gerdûnî parve dikin. Ev bixwe jî ji bo serwextbûna li jiyanê bi tenê di buhaya serrekê de ye. Heqîqet du. Rihberê xwe ji bo çêlika xwe parçe dike û perçikên jêr atoman ên bi lezeke dûrî aqilan pêkhatinên diyalektikî bicih dînin, bi heman pêdiviya rêzika gerdûnî dimeşin. Heqîqet sisê. Di civaka mirovî de ev rêzika gerdûnî gîştiya wê rewşê dikare xwe bixeber lêpirsînê. Ez kî me? Bi vê pirsê rêzika gerdûnî cara pêşî hewl dide xwe bîne ziman. Heqîqet 4. Bersiva pirsa ez kî me dibe ku armanca dawiya gerdûnê be. Heqîqet 5. Tevahiya jiyana gerdûnî ya bi can bêcan belkî jî ji bo xwe gihandina pirsa ez kî me ye. Heqîqet 6. Dibe ku armanca dawî ev bersiv be. Ez ezim, ez gerdûnim, ez zaman û mekanim ku pêşî û paşiya wî nêz û dûrê wî nîne. Heqîqet 7. Fena fillah, nîrwana, enel heq, zanyariyên wan en mutlaq, dibe ku armanca bingehîn a jiyana civakiya mirovî ravekiribin, an jî dikarin elaqeya wî bi jiyana civakî re deynin holê. Destnîşankirina van heft heqîqetan, nayê wê maneyê ku min jiyan tarîf kir. Qada wê ya pêwendîdar lê dikolim, dixwazim lê bikolim. Jiyan dema mirov dijî nayê fêm kirin. Ji vî alîve, di navbera mane û jiyanê de nakokiyek heye. Wexta aşiqek bi maşûqê re ye, ev de heman demê de ew noxteye ku mane lê qediya ye. Mutlaq fêmkirin bi tenêbûneke mutlaq ango bi bêmaşûqî mümkün dibe. Gotina dibêje yan ji yarê yan ji serî, ne di maneya fizîkî de lê di maneya metafizîk de dixwaze vê rastiyê îfade bike. Ji bo mirov karibe xwe li tenêtiya mutlaq rabigire, divê mirov ji bo fêmkirina wê mahir be, naxwe nabe. Tenêtiya mutlaq tenê û bi tenê wexta gehîşt hêza maneyê, ango wexta ji têkiliya hêza maddî derket dikare pêk bê. Dualîteya hebûn û tinebûnê dişibe dualîteya mane maddeyê. Her du dualîte jî mücerredkirî ne û di rastiyê de naqewmin. Jiyan bi ihtimaleke mezin qabiliyeta bêdawî ya tertîbkirinê ya van dualîteyan e. Navberên tertîbkirinê weke kêliyên kaosê mîna mirinê xuya bikin jî ji bo pêkhatina jiyanê weke mecbûrî xuya dikin.
به وی آنالیزا کرد من حودا بسینور بجی بینم زمان که چما جیان تام نابه وره تعریف کرن. تعریف مطلق جیان تنیتیا مطلق هشتیه به مادتی حوجت که اوجی بتنه ده آسته که مجرد کری ده دمینه جلورا چه جیان چه جخوا گهاندنا معنی اوه بتنه بدوالیته و اضافی پیکته.